دوباره کوچبریya welatiyên Rojavayê Kurdistanê ber ve Ewropa ve berdewam e û ji ber koriyên fermî li pêş derbasbûna welatiyên Sûriyê hatine girtin, neçar dibin bi qaçaxî û riyên nesayî derbas bibin û rastî delîveyên aloz û nexweş werin. Niha jî bi sedan koçberên Rojavayê Kurdistanê di kampên demikî yên Tirkiyeyê di rewşeke xerab de ne. Li gor penaberekî ku di kampa Şemzînan ya li ser sînorê di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de dimîne, ji arkêra ragihand ku niha bêhtir ji 2000 penaberî ku piraniya wan xelkên Rojavayê Kurdistanê ne li wê kampa demikî dimînin û di rewşeke xerab de dijîn. Li gorî wî penaberî ku nexwest navê xwe eşkere bike, ku rojane bi sedan penaber li wê kampê zêde dibin û di her odeyekê 3 metr bi 3 metreyan derdora 20 kesî lê dimîne. Li gel kêmbûna pêdiviyên taybet yên jiyanê, li gorî wî penaberî ku rewşa seqayê ya wê kampê gelekî sermaye û alavên germkirinê jî tune ne û livîn û petaniyên ku didene